Tevgera jinên azad a Rojava avakirina yekemîn mala zarokên Sîwî li Kobanê bi dawî kirin. Mala Sîwiyan got bi navê Keskesor bi alîkariya hin saziyên xêrxwaz hat avakirin. û li gor rêveberiya malê got di encama şerê li Kobanî qewimî û taybet komkujiya 25 Hezêranê gelek zarok bê bav yan bê dayîk man û hin ji wan jî bê bav û dayîk man. û hebûna saziyekê bi erka xwedî derketina li van zarokan pêwîst e. Ji ber wê va erka me avît serxwe. Va projê me ji dema ku komkujî li Kobanî çêbû û şer li Kobanî hat çêkirin, va proje dest pê kirin. Çima dest pê kirin pêwîstî gel pê hebûn. Zarok pirsî man, pir dê bê man, bê dê man, bê bav man, li şarcan man. Rabûn dest pê proje kirin, no zarok kes li derva nemnê, kes li şarcan nemnê, kes bê dê bav xwedî nebe. Karmendên mala Sîwiyan ji dema sibê da ta raketina zarokan bi erka perwerdê radibin. Gotê da zarokan fêrî ziman, müzik, hunerî û werzîşê dikin. û di her navberekê da zarok bi lîstokên xwe dilîzin. Îro hefteka me dest bi kar kiriye. Em zarokan sibeh zû hişyar dikin, saet 8 da xwarinê dixwin. Pişra saeteke wan derdixine derve werzîşê dikin. Xwara dilîzin. Pişra jî em wana dînin hindir, wana dikevine perwerdê, wana fêrî tîpan dikin, fêrî lîstokan dikin, fêrî rêbazî baş dikin. Pişra jî em derdixine navberê cuda ye. Em wana wekî mamoste nêzî wana nabin, wekî xwişk, wekî dayîk. Mala Sîwiyan ji de avahiyan pêk tê. Yek ji bo perwerdê ye û ya din ji bo meskenê zarokan e. û ev mal dikare ta 5 zarokî pêşwaz bike û niha 20 zarokên Sîwî têda jiyan dikin. Mehmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Kobanê.